Bilê temaşevanên hêja daketina nirxê lîre li hember dolar, siyaseta Banka Navendî ya Tirkiyê jî em derbasî Diyarbekirê dibin. Celaleddîn Bîrtane, karsaz û aborîna ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Celadeddîn. Kek Celaleddîn tu çawa fikir dike gelo ev proseya daketina lîre beramberî dövîz, beramberî pereyên derve dê berdewam bike? Çima deng qut bû? Dengê min gihişte kekê. Belê fermo. Êvar baş. Êvar baş. Silav û rêz ji bo ji bo temaşevanê ezîz û ji bo xebatkarê TV qa 24. Bi rastî sala 2024 a ku 2023 jî di warê aboriyê de astengê gelek mezin domand û kete sekinê. 2024 a de di gelek beşê aboriya de ew ê sekinandin daha jî zêde bibe. Her wekî em bibêjin di warê çêkirina kargeha de ew ê sekinandin gelek ew ê bisekine yanî were asta sekinandinê di warê em bibêjin xizmet sektorî ku jêr dibêjin û bi rastî danû sendin ev di her sê beşa de di sala 2024 a daha bêtir ew ê bisekine yanî her kes Ew ê xwe bigîne yanî ancax îşê xwe yî rojane we yaxud da berjewendiyê xwe yî rojane, îhtiyacê xwe rojane pêk bîne. Lê di warê em bibêjin îxracatê de li gorî van beşê anekî îxracat dîsa qismen ew ê li ser piya bisekine û îxracata xwe bike bi rastî. Lê çiqa diçe lîre Tirk lîrasî li hemberî dolar û ewro û li hemberî zêr çiqa diçe dikeve. Ev yê hanêkê bi rastî di warê aboriyê de hem li herêmê li Diyarbekir û li temamê Tirkiyeyê bi xwe re xizanî tîne. Tabî gava ku di nava civakê de xizanî çêbibe ev xizanî dibe sebebê Sebebê ku di jiyanê de problemê sosyal derên. Zanî ji ber wî naway bi rastî rewş divê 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 ew kere di xeterê de ye. Kekê Celaledîn Kekê Celaledîn niha mesela Banka Navendî Kekê Celaledîn Banka Navendî mesela faîzê bilind dike. Lê Mesela siyaseta xwe ya aborî jî hinekî guherandiye lê tesîrê li bazarê nake. Ji bo çi wisa dibe? Yanî bi rastî tesîrê li bazar nekirinê di beriya vî newayî de bi rastî di warê ekonomiyê de rewşekî û rewşekî nebaş bi kar hate anîkirinê. Ji berî wî newayî aneka Dage hate dagerandinê lê feqet ev ya hanêkê di demekî nêza ne mimkun e ku bînin qeysa berê. Mesele yek ev e, ê di diya jî bi rastî li welatekî, dewletekî da gava ku ji bûna rewşa aboriyê tenê bi tedbîrê aborî rewşa aboriyê saz nabe. Çimkî rewş komplîk e. Ev komplîk çi ye? Di warê sosyalîteyê de, di warê demokrasiyê de, di warê hiqûq de, di warê aborî de vanan eke tev gere bi hev re weka em bibêjin azayê vücûdê însan ku çawa gere tev bi hev re bişuxule, gava yek neşuxule ê din eka zerar dibîne. Aborî jî bi vî nawe yanî tenê bi rewşa aborî tenê tu tedbîr bistînî tu dûyîna wê de bi ser nakevî. Keke Celaleddîn ger wisa jî bêjin mesela Tirkiye Tirkiye ji Amerîkayê, ji welatên Rojava, gava dibêjim welatên Rojava ne qesta min bes Ewropa ye. Yanî Ewropa, Kanada, Awistralya, Japonya ji wan dûr ketiye. Gelo ev dûrketin tesîrekê li rewşa aboriyê jî dike ji derveyî wan mijarê gote girtine desta dadwerî û mafê mirov û demokrasî ji derveyî ev peywendiyên li gel welatên derve jî tesîrekê dike li aboriya Tirkiyê. Dike eviya îro aborî belê îro aborî bi rastî kîjan dewletê dinyayê dibe bira bibe aboriya xwe li gorî xwe nikare bimeşîne ew çû dinya global e. Ji ber wî navayî em bibêjin modern rê û tore û îletişim her tişt zû dimeşe. Li gorî vê zûmeşandinê lazim e ku tu bi temamê dinya re entegre bî. Gava tu bi temamê dinya re ne entegre bî di warê aboriyê de tu tu warî de tu nikarî bi rastî bi ser kevî. Ji ber wî nayê rast e. Yanî em bibêjin bi Kanada dibe, Amerîka dibe, Ewropa dibe, Asya dibe di bi her derê re lazim e kî di warê aboriyê di warê her ew kî qeysî de meriv ente yanî têkilî hebe. Çunkî şert û mercê dinyayê îro ew e. Yanî her tişt di saniyê de di rojê de digihîje cihê xwe. Yanî weka berê nîne. Ji ber wî nawayî jî lazim e ku meriv di aboriyê de, di siyasetê de, di her nawayî de meriv temamê dinyayê bide pêş çavê xwe û li wê gorê bimeşe. Gava li wê gorê meriv bimeşe bi rastî û meriv di nava xwe de jî di warê aboriyê de, sazkariyê de awakî edalet û teserûf yanî îsraf nêkirinê û li ser hiqûqê ev aborî jî gava bê meşandinê derfetê Tirkiye daha bêtir awantajî wî hene. Çimkî çima di merkeza Celaledîn her wiha min dixwest ez bizanim te dît kekê Celaledîn te pirsa te pirsa îhracatê girte dest yanî hinardekirin lê di warê îthalatê de yanî hawirdekirin jî Mesela Tirkiye çend qelem hene, qelemên gelek girîng in tu dizanî petrola, gaza siruştî ye, alavên alavên teknolojiyayê ne. Mesela ew tişt hemû di bihabûnê de ne, bi ser de jî dolar biha dibe. Ger vê rewşê, vê hevsengiyê tu ji min re binirxînî spasdar im. Fermo. Spas. Bi rastî ta rast e. Yanî mesela gelek tişt bi rastî pirî wî ji di warê enerjiyê de temam ji Tirkiyê ji derve re tê kirînê. Rast e gava ku dolar zêde dibe tu zêde perekî dibî. Di nava îxracat û îthalatê de valayîkî pir mezin çêdibe. Meqes zêde vebiye. Ev ya jî li ser aboriyê negatîv pozîsyonkî çêdike. Yanî bandor li ser aboriyê tînin bi awakî negatîv. Ew jî ew jî pirsgirêkekî mezin e bi rastî. Mesela îro em bibêjin Banka Navendî polîtîk faîzê xwe derxiste 40% sal salewext. Ez wisa bawer dikim ku ew ê hetanî 50% 50% belkî derê seriya 50% jî çunkî enflasyon zêde ye. Belê kek Celalî. Ji ber wî neway Ev ya dibe sebebê ku Belê spasiya te dikim kekê Celaledîn Bîrtane karsaza borîna ji Diyarbekirê mêvanê me bû. Em jî.